ندمێ لە پەی خۆ دەبەکات ژمارە گۆخەوە من لە من گران دەکە نەبێدەنگیە دیاری دداویە شەوێدە تەمەنێ منە لە پەی خۆت گەرینە دچە و گورمە گورمە هەستیە من یەن گۆڤەت زیلن قیر دەکە من خۆشیرەت کرد بگۆ نەچم من هەستیەن خۆشیرەت کردبوون گۆ من نەبن هەستی من گۆ من بە گورمە گوربە خوا دکات ژمارێدا لەگەڵ خۆت خژقینن نەگۆه ددن نەرازیبوونا من نەگۆه ددن شیرەتێ من باوەک کوڕێ خۆشیرەت دکە گۆژدە جغارەیان بەردە ئەڤ نە ئەزم ئەڤلاشێ منە ئەز لە خۆ کردمە ئیشەف ji helbesta xwe re dibêjim û dergehê odeyê li xwe û şakiro digirim dergehê helbesta xwe jî li xwe ez diçim xwe ma min xwelkuhişt yan li ku mam dema lehiya van roca bi ser min debariya û gulên di destê min de weke min ji min xistin weke stranên gu xweşikbûna di dilê min de hişyar dikirin îşev hest dibim golaşê min li min teng dibe هەست دەبم گۆرحێ من bi şakirore bi ser laşê min dedirje weke got dîwarên li pêş xwe nas bikim her beyî te bi paş dereviyayî vedigerim destê min ji min weşiyayî weke hêviyê min ez jî ji xwe di rojên çûyî de gobehna sibihan xweştir bû û rê ber bi min de diçûn berî goberê xwe biguherînin bi aliyê dîwaran de ez bi tenê dîwaran dibînim her got diçim bilindtir dibin bang dikin di ferhengan de qîr dikin ez beyî te dîwarê herî bilindim li pêş xwe